Guhdarvanê birûmet, bi hêviya ku Xwedayê Teala temenekî bi tenduristî û aramî û malekî salih, helal û têr û tije bike qismetê me we teva ez dest bi axaftina xwe dikim. Mijara me mijara wehya îlahî ye. Wehya îlahî ku dibêjin Quranî Kerîm 6636 ayet ya jî 6236 ayet ku şandiye ev wehya îlahî hê negihiştî însana ya misilmana temam. Li gorî vê ayeta sûrê Yûnis ayeta 56 a ku dibêje wehya îlahî temam we'z e, şîret e, nesîhet e, divê ku ji alî dewleta be. Eger berpirsyarê dînê mirova dewlet be ya jî alî ew ê mesela wek Diyanet Îşlerî Başkanî ya jî emrê bîl me'rûf ew kesê ku ji dîn û ol û wehya îlahî berpirsyar in her mîletik bi zimanê wa divê ku wehya îlahî 6636 ayet ya jî li gorî rîwayetkî jî rîwayeta Hezretî Elî kerremallahu wechhe 6236 ayet tane tane bi şekl û şêwa ku jê fehm dike wehya îlahî bi zimanê wan a ji wan re bê gotin, ji wan re bê belakirin. Lê heyf û mixabin ev wehya îlahî ku salê 52 hefteyê ancax hest her hefteyê ku xutbekî tê xwendin ew jî gişt di derheqa îbadet de yê mafê mirova de ji wan re nayê parvekirinê. Ev ya hanê li însana bi taybetî li misilmana ew kesê ku berpirsyarê ol û baweriyan e di derheqa wehya îlahî de, di derheqa îrşadê de ku bigihêjîn însana, ji dînê însana û taybetî misilmana wek emrê bîl me'rûf neya enî munker ku mesûl in ku wehya îlahî yek ayet jî kêm bimîne mesûliyeta wa heye. Belkî 6235 ayet belkî lê tesîr neke, belkî 6236 ayet ayeta dawî lê tesîr bike. Di vir de mesûliyeta wan heye. Di vir de Xwedê çi gotî? Ka Xwedê çi gotî? Estaizu billah. Me goya sûretê Nehl ayeta pêncî û na sûretê Yûnus ayeta 56. Ya eyyuhen nasu ey gelî însana qed caetkum mew'îzetun min rabbîkum. Ji alî Xwedê ve wehî ji we re we'z hat şandinê. Çi hatî mew'îzet çi kis e? Mew'îzet çi ye? Mew'îzet temamê Qur'anê we'z e. Ku vêga li civaka di teziya de ku malek pênc deqa xeber din tewdî lawê ku kêş tê kevdarê cimaetê, kêş ha, lawê ku spî canê wan re bixwire dirî bikin nikan lê guhdarî kin. Helbûkî wehya îlahî qed caetkum mew'îzetun min rabbîkum. Temamê Qur'anê we'z e. Ji alî Xwedê ve. Mew'îzetun min rabbîkum ji we însanan re, ji we re hatiye. Xwedê însanan re muxatab dike. Xîtab dike. We şîfaan lîma fî sudûrî. Heman demê Qur'anî Kerîm şîfa yê, şîfaya di singa de, di qelba de. Yanî ew qelbê însan ku şehewanî, kîbr û tekebir hev têre safî dike. We huden we rehmetun lîl mu'mînîn. Heman demê Qur'anî Kerîm ji bo kesê ku îman haniye. Ji bo kesê ku îman haniye hîdayetê, rênîşanderê ê ku îman pê hanîbe, bi Xwedê îman hanî bi Quranê û hem jî rehmetê. Di metoda wehya îlahî de ku Quranî Kerîm temamê Quranê ku şîret e, tev ku şîret e ku ji her kesî re bi zimanê wan a ji wan re nêgotin ku nêgodarîkirinê di vê metodê de li gorî wehya îlahî, li gorî vê ayetê şaşîtîkî heye, berpirsyarîtîkî heye li însana bi taybetî li misilmanan. Ku eger wehya îlahî li gorî vê ayeta hanê divê bi her kesî re bê parvekirinê. Ku bê parvekirinê jî ez bawer im ku wê halê însana û misilmana ne wa wiya. Bi hêviya ku her kesik li wehya îlahî bibe xweyî, sebra wî hebe û jê fehm bike û bi xebera Quranê bike, em û we tev her emanetê Xwedê bin ya Rebî.